Armanca Serokomar Erdoğan bi pêşveçe lê belê hêdî pêş te diçe ji ber vê yekê jî em car cara civînên wisa mezin yê ku ne Fransa ne jî dewletên din yê dinyayê nikarin bikin Tirkiye bi van yeka re dibe alîkar. Îja ji bo van yeka jî me berê xwe bidin birêz Dr. Hesen Bardakçı akademisyenê beşa têkiliyên nav li Tewî. Mamoste tu bi xêr hatî, roj baş. Roj baş, spa bixêr. Spa te jî bi xêr mamoste. Çawan başin. Hêvî dikim ev tav û germa rihayê hinekî hênik bûbe. Belê hinkî hênik bûye lê neza. Belê mamoste. Mamoste gava ku em lê nêrin bi rastî yanî şer û her wiha pevçûn ne germê ne jî sarê dinêre û ev şer hê jî berdewam dike. Li alîkî em bêjin Luhansk û Donetskê bombed hatin barandin, li aliyê din ji Lvivê civîneke din hate kirin. Îja ev civîn jî civîneke di demên dawî de ya herî mühim bû ku Lvivê jî hate kirin, ev ehemiyeta wê hinekî din jî girîngtir bû. Ev tê wê meعنê ku Rusya hinekî din jî aram bûye, hinekî din jî sekin ye, ya jî paş te gav avêtiye, ya jî dixwaze ku gelo berastî jî agirbestek bê îlan kirin? Bi rastî vêga ev şer nêzî bêm 6 mehe berdewam dike. Tiştê ku vî şerî dikarbin qelas bikin, ev rastî ser çi ye, ser dewletê ku Putin razî bikin tinin. Yani ji Tirkiye pê ve ji Tirkiye pê ve ji birêz Recep Tayyip Erdoğan pê ve kesî ku karibe Putin le biaxife û ser hinek fikara gotinê xwe bêje ti serok tinin nav dewletê Ewropa de û nav dewletê dî de bi rastî tev dijmantiya Rusya dikin. Ev ser vê meselê ev şer wilo berdewam dike. Ez dixwazim bêjim ser ev civînan û çêbû bi gotinê Sekreterê Giştiya Netewîyên Yekbûyî Antonio Guterres û bi gotinê Serok Komarê Ukraynayê Volodymyr Zelenskî ez vê fehm dikim rastî tev armanca wan ya vê civînê dixwazim ku ev şer bi dawî bife lê belê weke te got mamoste ev tişt ne tişkî wilo riheta yek wilo carkê xelas bike lê şer jî hate cîkî wilo bi rastî hinekî meseleyên zêdeyê derêne wilo fehm dikim. Ser vê mesela vêga santrala nukleer. Birêz Hesen Bardakçı dixwazim vêya pirsim yanî pêşî Rusya ti dibixê xwe neda ti ber gotinekî û dinya gava ku li hemberê wan rabû kirdariyan ambargoyên eşkere kir dîsa jî paş te gav navetin. Lê belê vê devê dawî em dibînin ku li ser dexil û dan yanî ew keştiyên ku tije genim dan vê de hebûn ewena tevek hatin birin wanîn û li wê derê agirbesteke biçûk be jî ya lokal be jî pêkanîn. Tevî vê yekê civîneke din jî pêkanîn û tê bîra we li forma Antalyayê civîneke sê aliya Wezîrê Karên Derve çêbû Tirkiye dîsa Rusya û Ukrayna di navê de bûn. Ji xênî vê yekê hinek ew şerê kuşkiye vê derbasî tenê Luhansk û Donetskê bû. Rusya digîje armanca xwe eger ku van vî şerê hinekî din jî sist bike hinekî din jî em bêjin dev ji vê şerê giran berde. Armanca wî eger ku ne tevahiya Ukrayna be armancayê tenê Donetsk û Luhanskê ya ji armancayê çi ye mamoste? Vêga bi rastî Putin dibêje dibe morove li Ukrayna dimînin ê jiyana xwe lûr berdewam dikin dibe tev bi eslê xwe Rûs. Belê van daxuyaniya gelek cara dabû mamoste. Erê wexta ku bê tev eslê xwe Rûsin naxwaze şerekî mezin jî wan rava bike bi rastî. Şer ev şer ji bo Rûsyayê ne tişkî baş e. Ser aboriya wê, ser ekonomî û ser ewkê nav dewletê ticareta nav dewleta rastî ji Rûsya re ne bi Rûsya re jî ne baş e lê ez karim vê bêjim Rûsya ne tenê vê carê him belkî bi hinkê alîkariya Tirkî edbên belkî ewkekê bikeve yani ev şerê wan hinekî ewkayê bikeve lê bi rastî ez ê vê bêjim divir de misal em serê naştexlin ser santrala nuklerî ya Zaporizyayê hinekî şer dora wê diçewte ev meseleke giring e hûn zanin berî vêga bi 30-40 salê di 1986 de hûn zanin Çernobîl çêbû duê Çernobîlê de 200,000 mirov mirin gerek em vê zanibin vêga ev şerê ku li
نزیکی زاپوریزیا یا سانترالا نوکلئر دبه گرک بشکلکی قطب به و قطب نبه راستی اف مسئله ضعف مازن ببه از اولو یقین دکم برز اردوغان جی سر و دشتغلا گوتنه گود بیجند به ام تخوازن وی شری چارەسەریە کە دیپلۆماتیک ئاوا بکەن نەولۆ بە سەرگۆتنێ بێلن و دڤردا مەسەلا تورکی جێگ و تورکی لێ گەرەکەم باش زانبن وەکە مگۆ دەولەتێن ئێ ئەوروپا و دەولەتێ دی تەف دژمانتیا رووسیا دکن ئەف بڕاستی سەر vê meselê şer wilo zû qut nabe û ev axaftina vê gabû براستی جبو اف کشتیانه ناو کوریدورا گنم ده دیچن جبو آوای کی ساغلام بدومه جی باشه یعنی گرک ام و باش زانبن ماموستا براستی روسیا سر و وکه مسئلات سری گوت از و بیجم روسیا هنکی ادبیم او کاخو کم کر یعنی دوزا شر کم کر اصلا شر کم کر اره شست کر و براستی ادبیم هیچی شست که یعنی اولود بردوام ناکه چونکه اکنون بحث سانترالا نوکلئری کر یعنی اگر کل دورا سانترالا نوکلئری جهنه کیدن یعنی او شر گوترشی و یعنی زمان سروک اردوان دنوا خافتنای ده بوله بله زلنسکی پرسر سکنی بریاویج داخویان ده بگوت بو همو دنیاویش باندوره بگیره گوت بو ترکیه جوه زراره ببینه اگر که لوکال وها شر نیکرن اونا قالوا هدي شر بقداندن توي معنى جبوه يعني ازولو يقين كم براستي ادبم يعني وقت جو راسته ولو يعني مثلا نوكلير ولا زياده بيناش تغنى مثلا كبرجرنجا يعني ام باسا 200,000 مروفه مرنا مدكن يا بري فيجا 20 ساله ونوكلير فيجا اي بري ماسترن يعني قلت نكر بفي شري دوراوی نوکلئر خلاص بکرد نکار بقدینه براستی مثلا پر گرنگ درینه پیشیامه سر به مسئله ادبیم بلکی رونشنایا آنتونیو گوترس و یا برز اردوغان و ولادیمیر زلنسکی سر بلکی دوراوی چون هاتن اب مسئله که پر گرد ما مستدا ویز خوازم و پرسم گلو و نجبو حولدان ترکیه و چت بجن یعنی ترکیه دورده بگیج آرمانجا خو یعنی دورده يعني رولا كليست هم جبو اوكرانيا هم جبو روسيا ونفي ام بيجن رولا دوالي وتشواد بينن لورا نتكليه خو اوكرانيا را قد كرنا جي بروسيا را لبل بو الي كارت بقيش بو هر دو دولتا ون وكيدن تشت بينن دكورا هي في مساله ده لسر ام بيجن بوزيشن تركيا كو حتى انها باراستي ترکیه براستی خوازه چارەسەریە که دیپلۆماتیک ئاوا بکە و ئەم چارەسەریە وێ خوازە شەر یان داویا شەرژی پێبینە و بیا ڕاستی وێکا بەلکی وەلێ ئەو کرد و بەردەوامای دی تورکی و ئوکراینە ji بۆ ئاواکردنا ئوکراینە jî piştî şer peymaneke nû îmzekirin ev jî tiştekî pir giring e em ji vê fehm dikin got مثلا هر سه سرok ji vê yaqîn dikin got şer nêzik bûye got qutb be belkî ji bo vê peymanekê îmza kirin ez dibêjim Tirkiye divê de armanca ne tenê armanca Tirkiye ya got vir de girtiye ser dewletê dora Ukrayna jî bû meseleke giring mesela ser do bu adbem ser televizyona Polonya serok vezîrê Polonya got em piştî vî şerî medî got dewletê ê weke me ê nezaf mezin karim bi teknolojiya weke ya dewletê Tirkî karim dewletê mezin re jî derêne rê ji bo wilo em dixwazin em zanin vê Tirkî ne ser mesela dîplomatîk tenê Tirkî سر قوتا خو سر لشکری خوجی و تکنولوژیا خو عسکری جی آنی جی کیولو دوی پیمانه که ده ادبین بلکی سر و مسئله جی تگوتن جاو دیرن بله دکتر حسن بارداخچه از گلکی جتار سپاس کم اکادمیسین بشا تکلیه ناو نتوی
زۆر سپاس. سەرچاوا و دەم باش تەماشاوان گۆدارێن هێژا وەکی کو میێوانێ مەژی فکر و ڕەمانی خۆ ئانیزمان و هەروەها ئانالیزەکە بڕاستیژیا bi dorhêl û berfireh ji me re got çimkî heta niha em bêjin tevî hewldanên Tirkiye û bi taybet jî mesela Zaporojye santrala nukleer ku tiştek pê nebe